Nûçeyeke gelekî girîng e. Çar roketên Avenger ez ê ji we re ew bikim. Avenger roketeke naskirî ye ya Amerîkî ye. Weke an TWQ1 jî tê naskirin. Li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Hesekê li bargehên hêzên Amerîkî hatine bicîkirin. Yekemîn car e dibêjim roketên li dijî balafiran digihên Rojavayê Kurdistanê. Ev roket binêrin heta 443 kîlometran difirin û balafiran dixînin. Roket li ser otomobîlên eskerî siwar dibin û cihên wan gerok in yanî Meselen bi rehetî ji cihekî ji bo cihekî din têne birin û têne bicîkirin. Yekemîn car e min got ev sîstema rokêtan ji bo Rojavayê Kurdistanê tê şandin. Hevpeymaniya li dijî DAIŞ'ê ku hevpeymanê sereke yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ye, Amerîka bi taybetî weke hevpeymanê sereke tê bi nav dike HSD, dibêjin li navçeya HSD hevpeymanekî sereke ye ji bo me, em ê her demê piştgiriya wê bikin. Lê Tirsiya Tirkiye ew e ku ev çekên giran bikevine destê HSD û PKK. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan got çekên Amerîkî yên ku di destê PKK de hene bi zorê dikevine destê Tirkiye. Berî çend rojan Erdogan ev eşkere kiribû û gotibû çekên ku ji bo Rojavayê Kurdistanê têne şandin dikevine destê PKK. Binêrin, roketa sîstema berevaniya ezmanî ku weke Avenger an TWQ-1 tê naskirin sîstemeke çawa ye? Gelekî girîng e, sîstemeke gelekî pêşketî ye. Amerîka li gelek welatan, li gelek cihan bi kar anîne. Ez ê ji we re behsa taybetmendiya wê sîstema rokêtan ya li dijî balafiran bikim ku duh gihîşte Rojavayê Kurdistanê. Vîdeola wê me ji we re amadekarî. Sîstemeke berevaniya ezmanî ya Amerîkî ye. Li dijî balafiran tê bikaranîn, ezman diparêze. 400 û bira were vîdeowil. Bira were. Baş e. 443 kîlometran difire, li ezmanan difire û armanca xwe pêk tîne. Berpirsên serbazî yên Amerîkî dibêjin armanca xwe 100% pêk neyne jî lê 98% 99 armanca xwe pêk tîne. Li ser otomobîlên serbazî Humvee tê siwarkirin ev rokêta ezmanî Avenger hinek taybetmendiyên wê hene ez ê ji we re bêjim ev di sala 1989 de derbasî şer bûye hatiye bikar anîn. Giraniya van rokêtên ezmanî Avenger 3900 kîlogram e û dirêjiya wê Dirêjiya vê rokêtê çar metre û 95 santîmetre ne. Lezbûna wê binêrin gelekî bilez e. Di saetekê de 98 kîlometran diçe. Yanî ev rokêta Avenger ya ezmanî bi sîstema lêzer kar dike û armanca xwe jî baş pêk tîne. Ev çar ji vê sîstema rokêtan gihîştine Rojavayê Kurdistanê û li bajarê Hesekê li cem hêzên Amerîkî ne û li wê derê hatine bicî kirin. Tiştekî yekemîn e, cara yekemîn e çar rokêtên Avenger yên vê sîstema berevaniya ezmanî digihên Rojavayê Kurdistanê.